Hızır 43 salan li gelek mekteban mamosteti kir û teqawît bû emekli bû. Mamoste û xwendekaran ji bo wî bernameyeke taybet hazir kirin. Zarokan li çepikan dan û kulîlkî diyarê mamoste hizir kirin. Mamosteyên dibistanê ji bo Hizir Xoce xwarinek dan û mamosteyê jî hatî bi kêfxweşî teqawît bû. Hızır Yavuz li dibistana Esentepeya Midyadê alîkarî müdür bû. Mamoste Hızır 43 salan li dibistanên cuda mamostetî kir û teqawît bû. Mamoste xwendekarên dibistanê ji bo wî bernameyek çêkirin. Dema ku mamoste Hızır ji dibistanê derket xwendekaran li çepkan xistin. Wê demê Setirana Ferdî Tayfur hatiran yeterliyê xist. خواندکار و مامۆستیان ji bo ket û xîreta wî spas kirin. Xwecekî qenc bû, nesihat dikir me, hemed got em kitaba bixwînin, hizmet kir, wekû zarokî xwe hizmet kir. Ez nû hatim vê mektebê, ama genelde kêfam jê rehat, yanî bilo î qalplî bû. Kêfam zehf jê re dihat. Ev nêzîkê 10-12 sala em tevdet şixulin. Emekê me ser hevdû zehfin û ya doa jî ev 43 sala mehelimtiyê dike. Yanî gelek emek û evê wî zehfin. Mamoste Hızır jî gelek hestiyar bû û kelogirî bû. Ez ji destpêka mesleka xwe heta îro her tim bi zarokan re aleqedar bûm. Pêxemberê me jî dibêje, hêsantir bikin, dijwartir nekin. Min jî her tim bi vê hişmendiyê karê xwe kir. Min her tim zarok hez kirin û ez heta van rojan hatim. Mamosteyê teqawît bi hevalên xwe re wê negirtin û bi kêfxweşî dev ji mesleka xwe berda. Li Sasona Batmanê Festîvala Tüfrengî